Ev yekem car beşekî Kurdî di pêşangeha pirtûkan li Şamê tê danîn. Eva hinakê destpêkê ji şalyariya rewşenbîriyê Wezara Seqafê ya Sûrî. Piştî ku mersûmê sêzdeha ê ji ber hewlatiyê Kurd li Sûrî derket, Wezareta Rewşenbîriyê dixwest her karekî wê de, her beşekî wê de cihekî ziman û kultura Kurdî jî hebî. Ev nake yek ji wa bû. Demê me zaf teng bû, em çûn pirtûkxaneyê taybet ên mela de. Her yekê çend kitêb ji me re wek wek xelatekî hediye ji me dan ku em bidine nîşan di pêşangehê de. Wekî dî jî ev ne piştî ku xilas bibe ev pêşangeh wê gelek ji ber pirtûka ji ber kitêba wê herin weke ew jî weke xelatekî ji ber ku wê kitêbxana netewî ya Sûrî wê beşekî ziman û kitêbê Kurdî jî wê çêbibe înşallah. كلمات عربية ومقابلها مقابل انه يكون كلمة مثلا. Ji ber ku sala yekemîn e ev wek dibe pêşenga giçê bûye di di pêşenga a Şamê ya ya Dewelî de a a pirtûka. Ez jî yek ji grûpa vê pêşengê me. Min dora 23 pirtûk anîne gecî muşareka xwe di van di van pirtûka dibikim. Û bêguman sala yekê ye ji ber ku sala yekê ye pirtûkê me hindik in. Me me gotî ne ji bo firotanê bes me tî ji bo ku xelk bibînin ka tarîxa miletê kurd çi ye, ka ji kengî zimanê wan heye yan tune ye, tîpê wan bi kurdî ne an tîpê wan bi erebî ne an tîpê wan bi farisî ne. Tîpê me bi kurdî jî hene û tîpê me bi erebî jî hene. Ji ber ku zimanê kurdî zimankî fermî ye, zimankî kevn e, ji kevn kevn de ye. Zaravê me jî hene, zaravê soranî heye, zaravê badînî heye, gelek împeratoriyatê me yê kurdî kevn hebûn wek împeratorê Horî, Kaşî, Sobarî, Elamî, Mîdî, Mîtanî evana tev de împeratoriyê kurdî ji dema Someriyad û berî Someriyad e. Û ez yek ji wan kesê ku me ev çar dora 20 25 pirtûk min diyarî vê pêşengê kiriye.